مامۆستا براهیم دەم باش جارێکەدن دەماک و پەکەکە زارۆکن کوردان ئارمانج دکێ دووردە دخوازی چ جڤاکە کوردی بکێ حتا چرا دەیەکێ زارۆکان کارێل گۆری ئیدیۆلۆژیا خوا بەکار بینێ ئێوار باش وێنە gelek spas وەک مامۆژی گوت بویەرەکە خەمگینیە لێ ژێنۆسیتا کوردایە yani rabandina zaroka, mecî şiştina zaroka, kuştina zaroka, askerkirina zaroka, tikarim bêjim ku jenosîd qirkirina Kurda ye. Hûn dizanine ku PKK projeka devletê kolonyalîst e ya devleta Türk bû, paşê jî bû proja Sûriye rejima Baasê, Iraqê û Îranê. Hûn dizane ev hemû rejîm, her çar rejîm, her devletê dagirker û kolonyalîst hûn dizane ku dixwazine ku Kurdar tune bikin. Lê bi metodê xwe, gor şertê niha, gor hukûka navnetewî, heta gor hukûka hundir bi xwe nikarîn Kurdar tune bikin. Ji bona vêyekê PKK xistin meydanê, niha bi riya PKK tunekirina Kurda didomînin. Ev pêvajoya 45 sal beriya vê dest pê kir. Ji bona ku tunekirina Kurda jî nifşa zarok pir girîngin, zarok pir girîngin çünkü zarok pêşa roja milletekî ne, pêşa roja milletê Kurdin. Eger zarok tune bibin, eger zarok ji holê bêne rakirin, milletek ji holê tê rakirin. Heta tikarî bêje ku armanca wana ku Kurda tune bikin, bi awakî mezin hejmaraka mezin dikare ser bikeve. Meseleka duyemî jî ev e ku PKK Abdullah Öcalan bi xwe dibêje ku ji bona me xandawanê cama zanîngahê gelek problemin çünkü em wana nikanî perwerde bikin. Ji bo ku em nikanî mejiyê wan bişon, evna pir tişta me dipirsên. Hatta xandawanên dibistana navîn bakalorya jî problemin. Ji bo me du beş hene, yek beşa zaroka, yek jî beşa cahîla ku nezanin. Ev her du kes, her du grup ji bona ku em plan programê xwe xirabî li hemberî Kurda pêk bînin, perwerdekirina wan gelek hêsan e. Hûn dizanine ku rejîma Sûriyeyê ez wextak li Sûriyê bûm min didît telebê dibistana navîn bakalorya hiştî dibistan tiqadiya ya jî lav dibistanê da tiçin tibirin perwerde dikirin. Yani hemû millet dixwastin bikin asker, dixwastin bikin baasî, mejiyê wan bişon. Ey hemen tişt niha li weke li Iraqê aliyê Baasê da çêbû, hemen tişt hûn tizanekî dema rejima Kemalîst ya dîktatorya Jacobenîst ya Kemalîst da çêbû. İranê jî hûn tizanine ku ev dîktatorya İslamî û rejima İslamî vî tiştî pêk dîne. Yani mesele ev e ku divê ku eger ji bo ku xirabiya xwe pêk bînin, ji bo ku biryarê xwe bi cî bikin li hemû ciya, yani Kurda bidin kuştin, ji bo ku li rûxandina ji bo rûxandina devleta federal ya Kurdistanê bikarin xerabiye bikin. Li Bakurê Kurdistanê peyda ew siyaseta angostemê ku bicît kir heman sîstemek ku li dijî Kurdan li her çar parçan bicît kê. Niha divir ziyana ku PKK revandina zarokan û ciwanên Kurdan çi ziyana gihandiya Kurdan bi giştî çi jîre pîlaneka dijminan e bicît kê. Ya gelek vekiriye li Bakurê Kurdistanê 45 sala ev siyaseta tê meşandin sistema ku faşîzan û sistema Kemalîst ya Jacoben ku sistemek bi devleta Türk ra girêdaye bi destê wan çêbûye. Bu sedem ku tevgera millî ya neteveya Kurd li Bakurê Kurdistanê tune bibe. Rêxistinê wan tasiye bibin. Kurd tasiye bibin. Vek Kekmemo jî bas kir 4500 gundewan bela bibin. Bi 100,000 Kurd bêne kuştin.
Zarokê me bêne kuştin ji dibistana dêne dûrkirin, bêne infazkirin û tizan da nav PKK da bes 15-16 hezar Kurdperver di nav PKK da bi dilsozî çûbûn ji bo Kurdistana ka serbixwe yekîtiya Kurdistanê hatin kuştin. Ji bo navê zarara wê gelek vekiriye. Li Bakûra Kurdistanê gelek diyar e. Yani PKK divê kam diyar bikin Kurd. Rêxistinekî Kurd Kurdistanê ne ye? Aparatik, kontrgerîla, rêxistinekî terörîst ê devletên dagirker e. Bi destê devleta Tirkiye ava bû, lê paşê kete bu rêxistin proja Sûriye, İranê, Iraqê. Gelek vekiriye dîsa kek Memo diyar kir. Raporekî gelek vekiriya ye. Bawer bike ji te re bêjim ez nedivê qenet. PKK ji Daişê xirabtir e. Daş nel emberî Araba ye. Da Arab dijbûyîna Arab Daişê tiştekî din e. Fakat PKK rasterast dijî Kurda ye. Yekî Daş rêxistinekî nû ye. Daişê PKK pir tişta fêr bû. Metodek Daişê bi kar anîn bawer bike ji metodên weke metodên PKK ji wê xirabtirin. Yani ev metodek li Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojava Kurdistanê pêkanîne. Li hemberî jin û keçê me pêkan. Daişî li hemberî keçê xwe Ereban dikare tecavüz bike. Heye tiştekî wisa. Lê PKK kiriye. Mesela Daeş dikare ku Erebekî bikuje. Li hemberî tamam devletê Ereb dikare şer bike. Ama rastarast vek PKK rastarast gencekî ciwanekî Kurda vek PKK dikuje dikare bikuje. Ji bo navê yekê divê kam tiştekî di bibêjî. Tamam em rastiye bibêjî. Fakat virda problemekî pir mezin heye. Divê meselan da Amerika berpirsiyar e. Amerika Euro pişkire PYD'ye, PKK'ye. Divê ki Amerika eger demokrasiye tiparêze, dibêje ka ez dünyaya demokrasiye de bînim. Vê demê divê ku pêşiya PKK, PYD bigire. Loma ez curuma PKK, PYD vek curuma Amerika dibînim. Aynı tiştî ji bo Fransê, ji bo Yekîtiya Ewropê dibêjim. Yekîtiya Ewropê pişkiriya PYD dike. Pişkiriya PKK dike. Başa gel on mafya mirovan tiparêzine, on demokrasî dibêjin, azadî dibêjine. Başa Rojava Kurdistanê ev zulümkarî, diktatoriya, faşizma ser gelê me tê meşandin. Li kujan dünya heye, virda demokrasî heye. Mamoste İbrahim. Ya jî li hemberî ala Kurdî, li hemberî hemû hêja yê Kurdistanê şer dike.